E. Tevgerên çandî, Tolhildana rê û resmê ji dewleta netewe. Tevgerên çandî tevahiya serdemên şaristaniyan ti carî kêm nebûn. Di dema postmodernîteyê de bi awayekî gelekî berfireh behsa wan tê kirin, sedema vê jî bi jihevketina sînorên dewleta netewe re têkildar e. Mirov tevgerên çandî bi gotineke din weke serîrakirina rêûresmê bi nav bike wê di cih de be. Dewleta netewe bi etnîsîte, dîn û mezhebekî yan jî xwe spartina diyardeyeke din a komî, civak û netewe bixe pêvajoya homojenkirinê, hewl dide gelek rêûresm û çandan yan bi rêbaza qirkirinê yan jî bi rêbaza asîmîlasyonê tune bike. Bi hezaran ziman, zarava, qebîle, eşîr û qewm tevî çandên wan anîn ber tunekirinê. Gelek dîn, mezheb û terîqet hatin qedexekirin, folklor û rê û resmên wan hatin asîmîlekirin, yên nehatin asîmîlekirin naçarî koçberiyê hatin hiştin, hatin marjînalkirin, yekparebûna wan hat parçekirin. Di vê pêvajoyê de ku nêzî 200 salî bi tevahiya leza xwe dewam kir, hebûnên dîrokî, rêûresm û çand hemû kirin qurbanê hin hêmanên modernîteyê yên ji aliyê civaka dîrokî ve ti maneya xwe nînin. Di tehlîla dawî de hêmanên behsa wan tê kirin di bin perdeya milliyetgiriya tek ziman, tek al, tek netewe, tek welat, tek dewlet, tek sirûd, tek çand de bi yekdestdariyên fînansî, endustriyel û bazirganî û bi yekdestdariyên desthilatdariyê weke dewleta netewe zêdebûna modernîteyê vedişêrin. Ev pêvajo belkî jî pêvajoya herî dema dirêj a dîrokê û dema şerên herî dijwar e, zirar û ziyana xwe ya herî mezin da rê û resm û çanda bi hezarê salan. Hêrsa karê ya yekdestdariya xwe herî zêde bi rêxistinkirî, dilê xwe bi ti çand û rêûresma pîroz neşewitand. Hin tevgerên bêsîstem ên ji wan re postmodernîte tê gotin, dema zirxê dewleta netewe yê modernîteyê kun kirin an jî qefesa wê ya hesinî parçe kirin, rêûresm û çandên mehkûmî jiyana marjînalbûnê hatibûn kirin û li ber tunebûnê bûn, mîna kulîlkên piştî barana li çolê vedibin, ji nû ve rûyê wan vebûn û zêde bûn. Di vê de hilweşîna sosyalîzma pêkhatî jî bandora xwe girîng bû. Tevgera ciwanan a sala 1968an jî bû fitîla agir bigîne vê pêşketinê. Her wiha tevahî qonax û meylên tevgerên rizgariya netewî yên nebûn dewletên netewe û li ber mitîngeriya kapîtalîst têkoşiyan di vê de bandora xwe hebûn. Jixwe çand û rêûresm bi xwe têne maneya berxwedanê. Yan wê bêne tunekirin an jî wê bijîn. Ji ber ku teslîmbûnê nas nakin. Xisleteke wan a bi vî rengî heye. Dema firsend û keysê bibînin gelekî xurt li ber xwe didin û ev ji cewherê wan e. Rastiya faşîzma dewleta netewe nikare bihesibîne ev e. Tepisandin, heta asîmîlekirina wan nayê wê maneyê ku hatine qedandin. Berxwedana çandan dişibe kulîlkên zinara diqelêşin û hebûna xwe dinpejirandin. Betonên modernîteyê yên bi ser wan de hatibûn kirin, parçe kirin û ji nû ve rûyê rojê dîtin. Ev jî vê rastiyê îspat dike. Tevgerên em behsa wan dikin, em dikarin dabeşî çend koman bikin.